Fuad Îbrahîm, nûnerê ciwanan li xwecihiya Dêrikê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê yê ku ev e dema salekê ye ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatiye revandin, bê çareseriyeke diyar, xêzandar e ku bêhtir ji deh kesan ku heşt zarok û dayika wan serbarî dayika wî jê tên xwestin. Lê tevî wê yekê PYD'ê bi çavê mirovatiyê li wê malbata xemgîn nanere. Bi çavên westiyayî ji rijandina rondikên germ, hevjîna Fuad Îbrahîm yê ji dema salekê ve ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatiye revandin, wêneyan diguhere. Tenê wêneyên hevjînê wê û girte vîdeoyên wî aramî û hêviyê didin wê jina bêdesthilat ya ku eve dema salekê ye tu nûçe derbarê hevjînê wê nehatine bidestxistin. Roja 24 ê heyva sisiya 2017 a Fuad çûbû Ezakî wê vegeriha ban malê nehat malê. Exirî bû teqrîbê êvar rabû ez hevalî re yê ku hevaliyê pê re çûyîn Ezayê gundî bûn ehlê me bûn. Ez wa re ştexilîm ku wela el esas saet çar em wî jev qot bûne. Lê ew bûn ku ji hinek ji gund ji Dêrikê dihatin ku wela tirmbêlayê wa ser devê cehdê ye, ser devê rê ye. Zarok çûn kurê min zarok ma gundiyê me ew çûn pê ve ew ne li wir bû tirmbêlayê li wir bû û hatin. Tirmbêla xwe çûn gihane wir şixulê lehzata di tirmbêlê wa hatin yê.